Belê temaşevanê cayê dî ji xwe rewşa Rojavayê Kurdistanê rewşeke hestiyar e. Hûn dibînin çawa ev rewşe tê teşopandin, bêguman Tirkiye çawa bi îsrar li ser xetê ye ku digel hevalbendên xwe yên ku îdara rewşa Sûriyê dikin, taybetî jî ew welatên girintîkar ew Rûsya û Îran çawa bêguman xalên hevbeş bibînin. Berjewendî ji xwe wisa ye siyaset, berjewendiyên hevbeş, berjewendiyên hevbeş, ez ê tiştekê bideme te muqabil tu vî bidemî. Tirkiye her tiştekê dike, ew statuya li Rojava heye ew dîfakto nemîne. Diktor Zara Salih akademîsyen ew li Birmingham li Brîtanya digel me ye. Diktor dema te baş be, demeke min û te rewşa Sûriyê bi hev re neşopandiye, êdî em ê bişopînî, rewş jî germ e tu dizanî. Kewata ew li ser erdê tê te dîtin, gelo tu çawa dibînî pêşeroja Rojavayê Kurdistanê? Di çarçovê ew bêguman rêkeftinên piştperde yên Tirkiye, Îran û Rûsî de û hevdem Amerîka jî li wêrê ye. Belê êvara te bi xêr, kêfxweş im ku te dîsa ez li gel te me. Helbet bi rastî jî îro rewş li Rojava ketiye qonaxeke metirsiyê de piştî va pîlanên ku di bin sîwana Rûsya de pêk tê, ev jî helbet her sê dijminên Kurdistanê, her sê rejîmên Enqera û Tehran û Şam weke her car çiqa nakokî we hebin li ser pirsgirêka Kurdî, metirsiya Kurdî di nava du kevan de ji wa re evna yanî wa digihênê hev. Îro ew dîrok xwe dubare dike di vê derbarê de li ser Rojavayê Kurdistanê. Piştî ku dema ku Erdogan nas kir ku ne Rûsya û ne Amerîka rê nade de ku dîsa dagîrkirineke nû bike, loma ew ew alternatîva ku bêhtir hemû berjewendiyên hemû aliya pêk bêne, yek ji wana jî ew te û berjewendiyê Rûsya jî pêk têne ku fişarê ser Amerîka bêne. Ya di duwa no ev her sê rejîm ji wa re weke min gotî Têkçûna Kurda ya sereke ye. Loma Erdogan wê razî bê û Îran jî razî bê. Ji bo wilo jî ew gihane hev niha bi xurtî Rûsya dixwaze vê planê bibe serî. Ji ber ku ev plan bi xwe ya Rûsya bû ji dema ku di Astana dest pê kir berî 5 sal e û hêdî hêdî dixwaze ku hem Kurd yanî ew destkeftiyê wan herin û rejîm vegerê wê deverê ji aliyekî dî ve jî ji bo karibin no doza ew berê jî doza no divê hêzên Amerîkî ji wir derkevin. Belê, belê Doktor Kewata di vî serûbendî de Amerîka jî hebûna wê heye, Fransa jî heye, welatên din jî hene dibe li pêş wan gir û mira hin welatên Kendavî û welatên din jî li Rojavayê Kurdistanê hebin. Tu zanî ji xwe Sûriyê tijî bûye ji grûpên çekdar û ji welatên bi bandorên herêmî û cîhanî. Kes nizane çi dem û çav û çi nasname li wir in gelo. Kewata gelo ma wisa hêsan e? Ma ev serdemê salên derbasbûyî ye, sedsalên derbasbûyî ye ku bi vî awayî pirsa Kurdan, doza Kurdan, statuya Kurdan, çarenivîsê Kurdan bi qederê bête dan? Ev weke min gotî ev plan hewldan in ku ev tiştê ku Kurda bi dest xist bi hebûna Amerîka û hêzên navdewletî no têk herin. Vêca heta kîja radeyê wê serkeftî bê ev divê pirseke dîtir. Lê mebesta me pirsgirêk bêhtir ser çi tê ser lihevkirina Enqera û Şamê ye ku û Tehran jî li pey wa û Rûsya ku ew hemû li ser Pirsa Kurdî gihane hev ev na yek. Lê heta roja îro jî Amerîka li deverê ye. Amerîka Belê belê doktor helbet tu zanî yanî ev rewşa rewşekî krîtîk e. Di beş aliyê psîkolojîk ve ew nûçeyên em dixwînîn ew babetên em şirove dikeyn bi awayekî nerênî bandorî li ser xelkê Rojava hebe. Ji ber ku tu zanî derencamên şerê Serêkanî Efrînê çi malwêranî li pey bûne. Lê hûn çavdêrên siyasî û akademîsyen in, em dixwazin ku bi awayekî rewşê bişopînîn ku hêdî hinekî hêzê bide te mirove. Tu zanî pêştir pirsa Kurdan di çarçovê pirseke navxweyî di nava van welatan de bû dihate helandin û qelandin. Ev pirse niha bûye pirseke nêvdewletî ya nêvneteweyî. Çiqas Kurd di navxwe jî de nikarin wekû pêwîst îdara rewşê bikin, lê pirs wekû Kurd bûye pirseke cîhanî. Emrîka li wir e, welatên din li wir in. Gelo bi dîtina te wisa yevsanayî ye weke caran? Yanî Amerîka jî heya heyekî bêdeng e, bêdeng e hinekî, lê her daxuaniyan dide bi dîna te Amerîka dê çi bike gelo heke em behs bikin. Belê yanî Amerîka li deverê ye ev ne weke piştrastbûneke ku ew dever wê bimêne di destê Kurda de ev yek. Amerîka nimûne yanî tecrûba Efxanistanê dubare nake li Rojavayê Kurdistanê. Ew ê wê serdema heta ku Joe Biden seroka wê ew dever di bin yanî devera nifûzê Amerîkî bê yanî. Ev na hinekî erêniyeke ji aliyê Kurda ve ku ew dever vala nabê ji hêzên navdewletî Amerîka ji ber ku hemû aliyê dîn li vê li hêviya Vê derfetê ne ku Amerîka ji wir derkeve da ku êdî ew dever bikeve bin destê rejîmê de. Lê lê bi temamî eger em werin pirsa Kurdî Rojava bişopînin yanî weke te jî anî ziman li cîhanê îro pirsa Kurdî bo pirseke cîhanî tevlû ku îro piştî va dehsala Kurdan nikarîbû li gol vê serdemê destkeftiyên baş bikin lê Ta radeyeke îro yanî beşekî baş heye ji welatan ku piştevaniya Kurdan jî dikin. Yanî îro çareseriya Sûrî ya siyasî dawî wê temamî yanî ne çareserî temam nebî heta ku hemû pirsgirêk çareser nebin. Yek ji wan jî pirsa pirsgirêka Kurdî ye. Belkî ne weke ku em dixwazin weke Kurd yanî weke em dixwazin weke devereke otonomî bê yan jî federalî bê Lê her û her wê behra Kurda di çareseriya siyasî de bi giştî hebe. Lê êma weke Kurd em bi hêvî bûn ku em karibin derfe fê sûd bigirin ji vê derfeta ku hate rojevê di va dehsalê bihurî de ji 2011 de ev hebûna van hêzên navdewletî, ev piştevaniya cîhanî ji bo Kurda ku Kurd sûd bigirin. Yanî mixabin Kurda ew xwendina siyasî xweşik nekir. Yanî me hê me hemû xwe sparte Çarenivîsa berjewendiyên van welatan yanî. Yani îro Kurd bi xwe nikarin biryarê biryar ne distê Kurda de. Weke çawa biryara çareseriya siyasî Sûrî de ne distê kesekê de ye wê distê van welatên zilhêz de bê. Ev jî hêviyeke ku wê behra Kurda di nav vê çareseriyê de hebe ji ber ku hin welat hene pişta Kurda jî digirin. Ev na jî cihekî Cihê hinekî rehetiyê ye lê wilo jî em em hinekî Kurd di metirsiyekê de ne ji ber derdor dijmin e û hemû jî pîlanê wan dijî Kurdan e. Ev bêhtir mirov pê yanî weke wek yanî weke bi çavekî akademî jî mezênê Kurd dikevina qonaxa metirsiyê de. Belê Doktor êdî rewş bi vî awayê tu zanî jî yanî li dêr zemanê kir dijminên Kurdan gelekî bi hêz nebane Kurd demekê geş be statuyê. Lê gelo Kurd çawa îdara rewşê bikin wekû te gotî gelek cara ve serinca te ye. Kurd çawa bi awayekî pragmatîst îdara rewşê bikin bi vîya serinca te careke din bi aliyên Kurdan geş dibe wekû akademîsyenek. Doktor Zara Salih akademîsyen li Birmingham li Brîtanya. Demekî xweş Doktor. Spas bo te.